Denge gel, Denge Kurdistaniye. جنابندان اوچیان رادیو دنگه گلدن باش گودر نیجا ایروسی کانون 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 8 لامده ده امین اوچین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی اره براپویه دولت ترک گوندک سلو که به دجواری توپاران کر لگوری آگاهی که هاتنه بدست قسطن دولت ترک آداگر کردوه به شف گونده تیروازیه یل باشور باجارو که سلو که کانتونا فراته به دجواری توپاران کر آگاهی زلالتر نهاتن بدست قسطن Pervin Buldan Gut Brez Abdullah Öcalan Xwez herkes pişkiriye bide pevajoye hevditin ali imrere yakut çave herkesi lê bu 28 kanune pekat parlamentereden parti Pervin Buldan usru sıraya önder çun imraliye derhe naveroka hevditin de daxuyani gidan lê herkes rewşa rêbera po merak dike te merak kirin beka ve hevditin devam bike yanna Pervin Buldan derhe hevditine u pevajoye bersilda Birsen ajansa mezebo Tamiye der hakkı hevditina 3 saat devam kiri de ev agahi dan. Hevditina saat dahan da des bekiriye o saat yeke pişteni roji bidavi buye. Pişti 10 salan ev cara avul Abrez Abdullah Öcalan re em hevditina rubru mekir. Aras çavaku min evditi min jera gut Pırke xoşbum ku pişti 10 salan carek edin ve dibinim disa. Min vusa des bekir min ev pır bejoş o kelecan dit. Moral ویژی پر گش بو به هیجان که مزن بنده دست بکرنه هفدیتینه بو ام چواکتن هندور مسلاو دا او یکسر دست به هفدیتینه کر پروین بولدان دست شانکر گو هایاره براپو جی هفدیتینه هبو گود ام چوا رونشتن سر ماسایه برز اوجالان گود ازی دمل دست درباسی مجاره ببم او پشت رجی دست به نرخاندنان کر نرخاندنه که گشتی کر خواست گو ام بسروکن گشتی ام پارتیان ره هفدیتینه بکن خواست همو کس بشکریه بدوی پیواجیه لوماجی جمن او سر سوریا önderde gud hündikarın Ahmet Türkçü bigirin cem xwe hün her se divedi demek ki her ikinde hevditinen xwe bikin MHP ji dinav de bi serokên giştiyên partiyan re hevditine bikin hevditina ve bimin rekiriye nezikatiya min alehemberi ve pevajiye û bendewariyên min bi wan re parve bikin em jî piştî salê ji bo hevdîtinê randevûyê ji serokên giştiyên partiyan bixwazin hevdîtinên xwe bikin Pervin Buldan da zanîn ku wê carek edin bi Abdullah Öcalan re hevdîtine bikin li ser pirsa ji bo hevdîtira duyemîn tu tahmin dane ve jî Pervin Buldan ereni bersivda û gut erê Hevsürken Dem Parti Tuncer Bakırhan û Tülay Hatimoğulları desteğe ve beriyan avendiya DPP teki tak ev destek edilin pevajiye ku rêbera podaya dest pêkirin parlamentereden parti Pervin Buldan û süreye önder 28 kanûnê çubun İmraliye rêbera pora hevdîtin kirin jî gelek derdoran peyaman hene destek hene ji bo peyamen rêbera po hevsorkeden parti Tülay Hatimoğulları û Tuncer Bakırhan tekildarê hevdîtinê li ser hesabê xwe ya medya dijîtal peyam da Tülay Hatimoğulları ragihan peyamen rêbera po bangawaziyeke dîrokiye wiha got xurtkirina îtifaka Tirk û Kurd û destpêkirina pêvajiyeke demokratîk û aştiyane êdî berpirsyareke û nabe ku werê talûk kirin divê hemû derdorên siyasî ji bo çareseriyê çeker nezbibin û gavên wêrek bavêjim divê çarçûvê de Dem Parti çi bike verser milê wê ew ê bike û bila gumana kesekî nebe em di qonaxeke dîrokî dene û em dikarin bi hev re peşerojê ronî bikin hevserokê Dem Parti Tuncer Bakırhan jî li ser hesaba xwe ya ev peyam parve kir nirxandinên Birêz Öcalan balê dikişîne ser berpirsyartiyeke dîrokî ev bank ne tenê pêşniyareke çareserî de heman demede ji bo avakirina paşerojeke hevpar jî firsendeke dîrokiye
Divê pêvajiyê de berpirsiyartiyeke mezin dike ve sermilê hemû derdorên siyasî û meclîsê rewşa li Xeza û Sûriye nîşan dide ku êdî taḥmîla ji bo taloqkirina çareseriyê nemaye. Em bi hev re bersivê bidin bangewaziya ji bo aştî demokrasî û xuşk û biratiyê. Ji bo Tirkiye û herêmê em di Arifaya ve guherîna demokratîk de em dema aştiyeke birûmet, cesaret û ferasetê ye. Destê rêveberiya navendiya DPP têkildarê hevdîtina li İmralî ji daxuyanekê nivîskî weşan. DPP balkişan ser daxuyaniya îro du û têkildarê hevdîtinê hatiye kirin û got di mijara çareseriya pirsgirêka Kurd de em di demeke dîrokî re derbas dibin. Perspektîfa çareseriya ya Birêz Abdullah Öcalan divê serdemê de dîrokiye. Weke ku wî jî aniye ziman pêdivî bi veguherneke demokratîk heye. Çareseriya vê pirsê ne tenê bi destê siyasetê bi tevlîbûn alîkariya hemû dînamîkên civakî mümkün e. Ev sal xwedî vê potansiyelek û ji bo gelên Tirkiye, Kurdistan û Rûşata Navîn azadî û demokrasiyê bîne. Çareserî wê bi têkoşîna azadiyê hêzên şoreşker û jinan pêk were. Hevserokê Konsera Veberakêceke Cemîl Bayîk di beşa duyemîn ya yêrnixandina ji bo Anefê de balkişan ser xalên girîng. Bayîk wiha dibêje. Niha li Rûşlata Navîn dîzayneke nû tê pêşxistin. Bi Iraqê dest pê kirin, niha jî rejima Basê ya li Sûriyê hatiye têkbirin. Rêbera Pogut bi ketina Sedam re li Rûşlata Navîn pergala Netewdewletê rûxiya. Geşêdanên îro gotina Rêbera Po piştrast kirin. Cemîl Bayîk diyar kir ku mîna destpêkê polîtîkaya parçe bike û birêve bibe di pratîkê de ye. Yê ku ji vê pêvajiyê herî bi fikar dewleta Tirk e. Du sedemên vê yekê hene. Ya yekem ew bi xwe dibîne dema ku li Rûşlata Navîn hevsengî ne li gurî Netewdewletê ji nû ve tê hevakirin ew ê nekare qirkirina Kurdan a berê bimeşîne. Ji xwe Kurd li herêmê bûne xwedî hêzeke girîng. Ya duyemîn êdî ji bo dîzayna ji nû ve ya Rûşlata Navîn wezîfeya aktorê sereket tê dane İsraîlê. Berê İsraîl ew qasî dernediket pêş. Niha yê li pêş İsraîlê. Dîsa bi İsraîlê re Siûdî Arabistan. Tirkiye jî berê li pêş dihat girtin lê niha paş ve tê dehfkirin. Yani rola ji bo Tirkiye hatiye dayî bedawî bûye. Dîsa jî dewleta Tirk weke hêzeke tê karanîn. Tayyip Erdoğan di rewşa li Sûriyê de tê bikaranîn. Tayyip Erdoğan jî dixwaze ji vê rolê sûdê bigire û rewşa xwe xurttir bike. Armanc dike ku plana qirkirina Kurdan bidomîne ji ber ku qirkirina Kurdan armanca esas a dewleta Tirk e. Ji navçeya Mêrdînê sêvînên nöbet di roja xwe ya 17 de berdewam kir. Di nöbetê de kêfxweşiya ji peyamên Rêbera Po xwe nîşan dadir. Komeleya alîkarî û piştevaniyê ya alimên olî û dayîkên aştiyên Şirnexê beşdarî çalakiya roja 17 bûn. Di dayîna daxuyanê de pêşî dayîka aştiye Ayşe Hezer axivî. Piştre endamê Diyay Derê Abdulbalî Tiryakî û parlamenterê de Em Partî Kamuran Tanhan axivî û balkişan ser hevdîtina bi Rêbera Po re pêk hatî û peyamên girîng dan. Rojava pîroz kim bêjima heta kengê ev hovîtî hebet wê ser me dewam kir êdî bese heta kengê ez banî dewlet bi tîmê dewleta dikim ez banî Erdoğan dikim ez banî dewleta tecê dikim ez bêjî bila vê hovêtiye ser me nemeşînin. Em berxwedêrê ji bo azadiya Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê êko têkoşînê dikin di çar terefê cîhanê de bi taybet Kurdistanê wan pîroz kin. Ekulvira nöbete dikirin berxudan etkin. İlvan jî pîroz kin ev berxudana wan. İnşallah ve serkeftin para me be. Hewcenakê şer pevçûn ev welat ji bo aşitiyê, ji bo wekeviyê, ji bo demokrasiyê, ji bo biratiyê hertim hazirin. Gelê Kurd jî ji her kesî zêdetir ji bo aşitiyê, ji bo biratiyê, ji bo wekaviyê amade ye. Îro Rojavayê Kurdistanê gol
لقامش لو حسک کوبانی دیرکه هولدانا گوته کرنجی آخا خود پارێزن وەگو سەیداژی گوت نه مالێ کەسی تاڵان نەکردنە ئێریشی کەسی نەکرد. Li navçeya Reha Pirsûsê çalakiya nöbetê ya li dijî êrişên li ser Rojava di roja heftan de bû. Endamê Komîleyê Rojnamavanan Wêjekarên Kurd Yekîtiya Weşanxaneyên Kurd lêkolîna dîroka devkî parlamenter hevşaredar dayikên aştî û nûnerên platforma Ked û Demokrasî ya Amê de serdana çalakiya nöbetê kirin. Di çalakiyê de kêfxweşiya peyamên ji rêber Apohatî xwe nîşan dide. Di daxuyanê de pêşî hevşaredarê Xelfetiyê Mehmet Karayılan axivî got ti kes nikare Kobanê ji Pirsûsê veqetîne. Em şefeqê bi kelecaneke şiyar bûn ji ber ku jî îmralê silav hatin û em jî ji sînûrê Kobanê silavê li Birêz Öcalan dikin. Em ê xwedî li peyamên Birêz Öcalan derbikevin û têkoşîna xwe mezin bikin. Berdevkî platforma Ked û Demokrasî ya Amê de Ahmet Baran jî got em ê ticarê Kobanê bi tenê nehêlin. Parlamenter Dilan Kund Ayan jî got em ê birhê berxwedana Kobanê dengê xwe li peyama Birêz Öcalan zêde bikin. Xelkê min bi çêlê dijî çeteyan daketin qadan ji gundên me derkevin. Xelkê gundên min bi çêlê dijî dagirkeriya çeteyên tirk daketin qadan û xwestin çete ji gundên wan derbikevin. Ajansa Anhara gihand ku xelkê gundê Elûşî min bi çê daketin qadan û daxwaz kirin ku hêzên dewleta Tirk û çeteyên wê yên paramîlîter ji gundên wan derbikevin. Gundiyan got ku ev naxwazin hêzên dewleta Tirk û çeteyên wê li gundên wan dagir bikin û gundên wan bikin qada şer. Ajansa Anhara gihand ku piştî hilweşîna rejima Esad gelek çete dixwazin derbikevin biçin bajarên xwe yên li deverên Sûriye. Lê dewleta Tirka dagirker rê nade wan û li wan ferz dike ku li dijî Qesedê şer bikin. Berê guhdarên jemen çên serîs ve pêşkêşkirina xetirî wê dem baş.